Ji xwe operasyonê yê Tirkiye bîne lêdan û hereşeyê rojane li ser Başûrê Kurdistanê. Bazandina ya sinûrî bû hêrişbirinê renge ve bû cara duwem bîtin ku hewlê dagîrkirinê ne. Yanî ewa rastî bîtin operasyon ne tenê ji bo wê ne ku wekû Tirkiye jê xeber detin rakirina gefa hêza hebûna hêzên PKK li ser dewleta Tirkiye. Belku Tirkiye bi dîtina min her serederî li gel Başûrê Kurdistanê wekû kolonyalekî li gel diketin. Yanî wekû mistehmereka dagîrkirî bi serê xwe çawa divêtin wisa reftarê li gel gel Başûrê Kurdistanê diketin. Eger bo biçîte ser helbet di vê operasyonê de bi dîtina min bû her dagîrkirineka îklaker e bo Başûrê Kurdistanê. Eger bo biçîte ser helbet. Ji ber hindê jî bi rastî rojeva Başûrî gelek di metirsiyê de ye. Bêdengbûna saziyê yê fermiyê hikûmeta Herêma Kurdistanê çi wekû hikûmet çi wekû serokatiya herêmê û serokatiya perlamenê gel de jî partiyên yên baladest li Başûrê Kurdistanê wê gumanê diyar diketin gumanekê ku diyar e hem hikûmet hem Rayedarên vê herêmê diyar e pêşwext jî agehî jê heye û bêdengbûna we girûve û gumanê wê çendê dûpat ketina we rastî bêtin. Mixabin li ser astê yê yê herêmî jî yan ser astê Iraqê jî ji ber ku herêmê heta nike li pêşiyê jî de operasyonê berî nika nike jî de lêdanê di rojane yê li ser xelkê sivîlê Başûrê Kurdistan ji ber ku bi rastiya welê hatî ku rojane me şehîdê li hene li Başûrê Kurdistan taybet li vê herêma em jî dibêjin herêma ya Behdînan rojane me şehîd hene çi bi rêka tophavêjên wan bît çi bi rêka balafirên wan bît ji xwe di vê operasyonê de renge zêdebarî wê jî bêhna komployekê jê têtin ji ber ku di hevdem de Li gel operasyonê yê bezandina sinûrê Herêma Kurdistanê topavêj topên yê Îranê jî dewrûber Hacî Umran topbaran kiriye ve. Teman dem da tu gumana wê çendî dikey ku renge Emrîka jî beşdarî tê de hebe. Ji ber ku ew jî bêdeng e. Nexwastime niha da li wê roja ku operasyonê dest pê kirî li du roja berî hingî Kombonên yên diyalogeka ya stratejî navbeyna Amerîka û Iraqê de tête kirin ji bo rêkeftineka stratejî. Teman dem de Hakan Fêkan seredana Bexda kiribû ji bo wê yan moletekê ya erêkirineka dete leşkerê Tirkiye ku bêtin li pişt Qendîlê bikevêtin yan jî li serbazgeha Beşîqe bi kar bînîtin û rêka Hewlêrê de biçîtin. Li vîrexê dîsanî Qendîlî jî bigirî tev ve. Lê diyar e wekû pêwîst neşiyaya wê mesicê yan wê erêkirinê werbigirî tev ve. Lê ev operasyon e van anûsatê ku diyalogeka ya stratejî nabeyne Emrîka û Iraqê de dîsan dîsan ev xwe jî amajekê dî de tev e. Yan Tirkiye vê mesicekê bigehînî te gehîn te Iraqê Ku biştê min pêwîstî bi mulet wergirtinê ji we wenîne. Her wextekê min bivêtin. Wekî min serê de gotî xwe Başûrê Kurdistanê wekû kolonyalekê bû Tirkiye. Yani ev e 26 sal e serbazgeh û bingehê yê hewalgîriya ya Tirkiye li Başûrê Kurdistanê gelek ciha berbelavene û ev her kes zanît. Yani ne Zanyariya îmkaniye her kesekê dizanîtin. Boye metirsiya wê çendê heye ku biştên min pêwîstî bi erêkirina te nîne. Teman demê ji da ne rasta bi xwe dibêjtin Emrîka jî ka çawa li Rojavayê Kurdistanê çav lê niqandin û golopa kes bi her kir bû dagîrkirina Girê Spî bû heta Efrînê di wextê xwe de dîsan Emrîka çi rengvedaneke wisa nebû. Diyar e li vêrê jî de wê digehîntin ku hîç rengvedanek nîne. Berûva jî li 2008 dema dîsan bû cara êkê hêzên operasyonê Tirkiya Herêma Kurdistan axa Herêma Kurdistanê bezandî. Me hemî ya dît li wê rojê de renge li Amediyê li Bamernê xer rijiyane ser cada. Bû rêkê li hatina leşkerê Tirkiya bigirin. Li hemî Başûrê Kurdistanê, li Behdînan, li Silêmanê, li Hewlêr, tenanet li Kerkûkê xwepêşandan hatine kirin. Yanî eger hikûmetê jî wî serdemê de wekî niha çi karvedaneke wisa nebît wekî dî beyannama serokatiya hikûmetê û serokatiya perlemanê bi rastî jî ragihandinê şermîna nebûn. Yanî tu çi ye tu daxwaz dikeyî bijî bila Tirkiya ziyanê bi xelkê sivîl ranegihînit. Xwe tu zanê yanî bi hemî çekê pêşkeftiyê yê NATO evrûker ser xelkê Kurdistanê agir dibarî yanî ziyana bi xelkê sivîl negihînî çê. Kewate ragihandinê gelekê yet yet şermînane bûn mixabin baca wê jî her xelkê me dete ve. Bûyer niha da bi rastî metirsiyeka mezin e hey. Rengê beşekî ji wî jî girêdayî bîtin bi nakokiyê nav xwe yê Tirkiyeyê ke em her kes zanîtin rojeva Erdogan rojevekî gelekî yê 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 aloz e û rengê metirsiyet yê tiştnavçûna rejêma ya AKP jî hebe ji ber ku ew ên dihî dostên nêzîkên yên Erdoganî bûn kesên deste rastî yê Erdoganî bûn ev rike rikaberê sersextê wî ne bû hilbijartinê bihêt da. Ehmed Davutoglu kesê yekê bû nêzîkê Erdoganî niha da partiya xwe heye û rikaberiyê dike. Elî Babacan dîsan partiya xwe û rikaberiyê dike. Em nizanîn rengel sibehiya bihêt Abdullah Gul jî partiya xwe hebêtin û dîsan bête rikaberiyê de biket. Digel de AKP di kesatiya Erdogan de gelek rengê sûz bi xelkê Tirkiya da min. Yek ji wan e mezinkirina Tirkiya bo serdemê Osmaniyetê hemî ew axê dît ku piştî Cenga Cîhanê ya Êkê ji dest dan çi wekû di Mîsaqa Millî de li 1920 ê ew çend belave kirî ku ji dervey Ereba Ermena hemî ew pêkhatê dî dîsan em bi xwe digirîn û axa me em destberdar nabîn. Ew wisa dizanîtin ku li rêkeftina Lozan de hemî ew xelkê jê vebû yan ew parçê jê vebû taybet jî gelek behsî wîlayeta Mûsil kete ve. Kede bêt ewan hemî xwe bi zêvrin te ve. Boye renge beşekî ji va operasyona wêrê bêtin eger bû çû ser gehişte Qendîlî Renge bibkete madeyeka reklameka mezin bo nav xwe de bêjtin ha eve min nedigot ev ez ê şerê terorê dikim, eve min ne qendîl stan, e neçûme qendîlî. Ji bo wê pêrekê bişêtin dîsan rêja mezintir ya denga li xwe kom kete ve û û eger bo biçîte serî dîsan wekî çawa me gotî ew sozê de ew detin li 2023 de biştitin pêngava dagîrkirina êklaker cêbecê biketin û dest bi ser hemî wîlata Mûsil de bigirtibe. Xwe PKK ez wisa bêjim ku yanî biyanûyek e. Yanî biyanûyek e berdewam evê biyanûyê bi kar tîne ji bo wê hem bereyên navxweyî pitir bi serincayê bi layê xwe ve bikêşîtin. Hem ta radeyekê NATO jî ta radeyekê bêdengiyê hilbijêrîtin. Ji xwe Amerîka bi çi ne yanî helwîstê wê mixabin helwîstê şermanane ne taybet jî peywendî bi va bezandina be. Eger ne min got serî de armanca wê ew e Başûrê Kurdistanê xirekî dagîr biketin. Yani beriyana hejî me dîtin. Xwe li hezên firawanxwaziyet Erdoganî tenê ew nîne ku bêtin dewrûberê bête terêma Behdînan de yan bête di Başûrê Kurdistanê de. Xwe wê tenê hêzê wê çarêkeka axa Lîbya kontrol destî daye. Gefê wê nike ne li ser Rojavayê Kurdistanê mayne, belku gefê wê tenê çin dewrûberê Idlib de yanî derbas bin. Li lêdana Başûrê Kurdistanê jî de. Xwe eger girîman dibêjin gefa ya PKK li ser dewleta Tirkiyeyê ya taybet wekî ew li qelem detin li Qendîl gefeka rasteqo li ser êmnahiya Tirkiye de. Li pişta Kerkûkê û dewrûberê Xaneqîn diyê kîratiya zêdetir 140 kîlometra li nav axa Herêma Kurdistanê yê baran ketin. Serbazgeha Behşîqe xwe serbazgeha Behşîqe bûyerê nedanaye ku gefeka ya PKK li ser dewleta Tirkiye. Ne bi xwe em her kes zanîn li beriya 2016 bo piştevaniya ya DAIŞ bûyerê bişête hindekî serên grûpên terorîstî ya DAIŞ derbas biketin serbazgeha Behşîqe dane. Serbazgeha Behşîqe jî dîsan êk ji wan ecindaye ku qonaxê bihêt de eger şiya projeyê dagîrkirinê Erê biketin yan ser bigirît yan dest pê biketin serbazgeha Behşîqe bi kar binîtin. Li serdemê Ebadî daxwaz jê kir nevekêşa. Serdest serdemê Adil Ebdulmehdî jî dîsan daxwaz jî kir nevekêşe. Û ez barim niha jî eger dîsan hikûmeta Kazimî daxwaz jî kir Tirkiye amade nîne vekêşî. Neamadebûna wê Dîsan grûvê di wê çendê ne ku wê projeyê dagîrkirina Başûrê Kurdistanê de yî. Ne dîtina min bikarînana ya pkk yan gefa pkk tenê biyanûyek e. Yanî bo Tirkiye jî xwe hîç cudayiyek naketin. Ne Kurd di Başûr, ne Kurd di Rojhilat, tenanet Kurdek li Efrîqya jî eger alayê serbixwe rakete ve Tirkiye amade li wê re jî biçîtin operasyonekê li dijî wî Kurdekî berpa biketibe. Bûye Qendîl yan pkk tenê biyanûyek e. Renge tu wê biyanû de şitin gelek in ev ên ku NATO dane ew ên ku bêlayen in renge bişêtin wan bêdeng ketebe yan jî li ser operasyonê tenê ser kîstê li xwe nêzîkirina navxwe ya Tirkiye de. Taybet jî ew ê ku bêjin Rikaberê wî ne lê zatê xwe de, naxê xwe de xelkekê nejadperist e. Wê nejadperistiyê de renge bişitin gelekê ji wê tenê ev navê hêrişberin li ser bingehê yê pkk yan ji nav birina Qendîlê bişitin wal dewlbet xwe xir veket. Yanî bi rastî tiştek nema navê hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe li xelkê Kurdistanê bikete xwedan. Yanî me gelek serbûr taybet jî di va salê yê çûyî de yanî tiştek nîne navê hikûmet ku bişitin vî miletî vî xelkî bi rêkê bebet. Eger rê bi xelkî dan, eger ev deselat e, eger neşêtin maytêkirinê bibirît, eger neşêtin bilay kêm xwe şêtin daxwazê ji netewê de girtî biketin, Daxwazê ji Iraqê biket yanî mixabin heta nike bi fermî hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz ji Iraqê nekiriye. Bêje tu wekû dewlet ke serwerî bezandina axa herêmê serweriya te ye wekû dewlet. Daxwazê ji te bikin ku tu maytêkirinê bikey û çîtir rêkê pê nedey. Yanî mixabin ew ê jî nakin. Boye xelk xelk tore gelek tore. Û diyar e jî yanî hat ev rûkej da dî me çar şehîd dan li şêla zê û li deverê da ê xelk tore ye. Xelk çi biket? Yanî li beramberî xwe dibînîtin serbazgeheka leşkerê Tirkiya ye rojane jî xelkê li dewrûberê wê de tên şehîdkirin bêdeng bibîtin. Yanî li cihê wêrê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê gefeka rastewxwe bo derêxistina wan hêza biketin, ez bawer im yên hêzên yên navxwe ve dewrûberê şêla zêd girêtin dexel dijî hêzên yên dagîrker çi hewdana neketin, çi xwepêşandana neketin ke ev jî bi xwe bi dîna min wê pitir aloz ketin. Xel tore û li torabûna xelkî rengê karvedanet wê berî ser Tirkiya bin. Karvedana wê dil ser xwedê rayedarê Herêma Kurdistanê xirabî zivrî te ve. Ji ber ku ew ew rayedarê di vî xelkî ne, ew berpirsê di vê herêmê ne. Boye eger wan hîç karvedanek nebît, rengvedanek nebîtin, dîna min rengê li du mayekê şeqam wê karvedanê bibînitin û sînaryo duwayê ka wê karvedanê kes nizanêt yanî dê berfkî ve çin aya dê dê dagîrker axa Herêma Kurdistanê bi cih hêlen yan jî sedemê wê ev hikûmete destkeftê di vî xelkî dîsan çunku bi rastî jî perleman û hikûmet û wekû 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 navekê menewî ne milkê va rayedaran e. Rayedar milk û destkeftê di vî xelkê hejar e. Ku bi dehan sala xebat û tiveng û xebat kiriye ji bo destveînana van destkefta. Eger wisa vet berdewam bi renge bi dînna hingî cade bilivîtin û xelk bêja rolê xwe bibînîtin. Yanî ez bijim taze wergirtina helwîstî destê van de nemaye. Bo nemaye ji ber ku berî nike ew kar û reftarê wan kirîn yê welê kirî ku evroke cisaret yan jî Şiyanê yê helwîstwergirtinê nebe. Yanî berên ke hind xwe radestî AKP û radestî Erdogan û Tirkiye kiriye ev rike helwîst pê neyene wergirtin. Yanî zanîn li rêkeftina 50 salî li gel dewleta gel AKP xwe renge beşekê wê girêdayî pirseka ekonomî û pirsa ya rewanekirina ya petrolê bêtin. Lê renge sê çarekê diyê wê rêkeftinê ewlehiyê bin. Rêkeftinê bezandina sinûriya paşerojê bin. Bo her wextekê Tirkiye bizanîtin ku sinûrê Başûrê Kurdistanê de gefeke li ser we. Xwe li vêrê jî gelek pirseka geleka ya ya hey Tirkiye berdewam wê azirinîtin ku diyar e gefe li Başûrê Kurdistan li ser dewleta Tirkiye de û Başûrê Kurdistanê sinorê xwe naparêzî. Ey dewleta Tirkiye bo çi sinorê xwe naparêzîtin? Ma ne endama NATO e. Ma ne pêşkeftîtirîn teknolojiya leşkerî destê yê Tirkiye de. Bo ev sinorê xwe naparêzîtin. Bo çi daxwaziş min diket em sinorê xwe parêzîne me. Boye partiyên baladest Ev ê ku ev rike berpirsyar in li biryardanê Herêma Kurdistanê de. Yani hind xwe radestî Tirkiye kirîne ev rike helwîst pê nehate wergirtin. Yani ew nîne be belkê gelek nav de hebin bivên helwîstekî wergirin. Lê mixabin hind xwe radest kirîne ku ev rike helwîst pê nehate wergirtin. Carê hatina wan bo nav axa Kurdistanê de hatîne. Yani taybet jî li herêma ya Zaxo li Heftanînê wêrê hatîne nav axa herêma Kurdistanê de. Lê xala herî cihê pêkeniyê 26 sal e hêzên Tirkiye herêma Kurdistanê de ne. Yani zêdetir bi pey zanyariyên min zêdetir 18 serbazgehê leşkerî û hewalgîrî û dîvçûnê ev ê ku bi aşkera helbet di başûrê Kurdistanê de ne. Zêdebarî wê re renge li gelek zêdetirî ji wan jî dîsan navendê yê hewalgîriyê nihênî li başûrê Kurdistanê de hebin. Lê wekû Operasyona ku nav lê hênay berê helbet hatiye di başûrê Kurdistanê de bi xwe jî dibêjîtin yanî li herêma Heftanîn û wê menteqê wê deverê hatine di başûrê Kurdistan. Lê aya dê ser girît ser nagirît dîtina min ser nagirît. Li bîra min e li 2008 renge bi vê mezintir Taybet jî di herêma ya li rexê Şemzînan de li Zabê de hatin li meha dua 2008ê hingî de zêdetir ji 10,000 leşkerê Tirkiya beşdar bû û hingî generalê Tirkiya gefil gefil perlemanê dikirin gotê eger hîn moleta bezandinê nedine me yani hingî parêzerê êkê yê yê destûrê dewletê bû hingî. Ke destûr hat guhartin, ilmaniyet hat guhartin û Tirkiye de hingî hatin şikestinîn. Yani hingî dana bû ku Qendîlî bigirin. Lê nêzîkî Qendîlî jî nebûn, belku gelek generalet wan jî serê xwe dana, gelek generalet wan hatine rakirin. Boye niha jî da li vê rojeva Tirkiye tê de dinarît ku ez dibînim ev operasyone Ne grûva hêzbûna Tirkiye ye wekû Erdogan dibêjî. Nexêr ev e grûva lawazbûna Tirkiye ye. Ev e grûva wê çendê ye ku divêtin ser kîstê rewanekirina hindek dosye û pirsê dixwe bo ji dervey axa Tirkiye divêtin hevrikiyê di nav xwe de keme bo wextekî lawaz bike yan bo demekî bêdeng bike yan gelek ew grûpê yê nejadperestin nêzîkî xwe bike. Ev e jî grûva wê çendê nîne ku Tirkiye bi hêz e. Nexêr Tirkiye ne di qonaxa bi hêzbûnê de, belku Tirkiye di qonaxa li xwegirtin û li biçîkbûnê de ye. Ev grûva wê re jî ev hilbij ev operasyon e dîsan di wî dergehê de tên ku nike akp hewl diketin hilbijartinê pêşwext berpa biket, hilbijartinê pêşwext biçit hilbijartinê pêşwext de baştirîn Maddeya ya reklamê jî bi hilbijartinê pêşwext ew e, rabigehênêtin ku ez çûme di başûrê Kurdistanê de bo jinavbirina wê gefa li ser axa Tirkiye de heye ke ew jî Qendîl û gerîlayên PKK. Gelek spas. Hîvîdar im hem başûrê Kurdistanê vekirîtir zihniyeteka niştîmanî, bi zihniyeteka neteweyî, hezkirin berpirsyaretiyeka mêjûyî ku dewleteke divên destkeftê vî miletê ji nav bete. Hêvîdarên rayedarên herêmê, hêzên baladestê di herêmê, hevdem da jî da li gel gel KJK'ê, gel PKK'ê danûstandina bikin. Yanî dîrbûna me armancgihandina hêrişên yên AKP û hêrişên Erdoganî ye. Nêzîkbûna me herespêyînana wê komployê ye ku bêhna komployekê ji navbirina Başûrê Kurdistanê jî didin. Spas bo hewe.